جبورaya giştî bi navê Meclisa Malbatê Şehîda Aroj Ava ji bo gelê me yî berxwedêr ji bo wijdanê mirovahiyê serkeftinên ku li ser axa me hatine bi destxistin bêguman bi saya wê xwîna pak e ku di rêya azadî û rûmetê de hatiye erjandin. Wêneyên şehîdê me ne tenê qaxez an jî amûrên xemlandinê ne. Ew sembolên zindî yên fedakariya gelekî ku serî netawandiye. Em wek Meclisa Malbatên Şehîda bi tundî vê kiryarên tirsonak û nemirovahî şermezar dikin ku saziya me ya li navçeya Çelebiyê ya Kobanê kirin armanc. Destên qirêj û yên ji nirxê mirovahî û exlaqî bêparin wêneyên şehîdê me qetandin û destdirêjî li pîrozbahiyê gel kirin. Ev êrişa hovane di nava xwe de peyamên xeternak hildigire. Armancekirina sembolan hewldaneke bêhêvî ye ji bo şikenandina vîna malbatê şehîdan û têkbirina moralên civakê. Kesên ku destdirêjiyê li pîrozbahiyê şehîdan dikin tenê xizmeta planên tarî û dagirkeriyê dikin ku dixwazin nasnameya herêmê tune bikin. Armanca van kiryarên xerabkar derxistina fitneya navxweyî û lêdana yekrêziya gel e. Em wek Meclisa Malbatên Şehîdan tekez dikin ku ev kiryar dê biryardariya me ya li ser şopa şehîdan xurttir bike. Wêneyên wan beriya ku li ser dîwaran bin di dil û mejiyê me de hatine nexşandin. Tu hêz li ser rûyê erdê nikarin pîrozbahiyê me ji can û dilê me derxîne. Li ser vê bingehê em daxwazê ji saziyên ewlehiyê û aliyên peywendîdar dikin. Lêpirsîneke bilez û demlidest bi dest pê bikin da ku sûcdar werin eşkerekirin û radestî dadgehên werin kirin da ku cezayên wa yê adil bistînin. Herwiha em bang li hemû saziyên civakî dikin partiyên siyasî û gelên me yên li Kobanê û Çelebiyê dikin. Li dijî van hewldanên qirêj bibin yek û nirxên şoreşê biparêzin. Şanazî û nemirî ji bo şehîdên me yên qehreman, şermezarî û rûreşî ji bo kesên ku destdirêjiyê li pîrozbahiyê gel dikin, Meclisa Malbatên Şehîda Aroj Ava di duê meha çara 2026 şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.